gelek dosyeyên girêdayî Rojhilata Navîn li ber rêveberiya Washingtonê hene. Vekişîna hêzên Amerîkî ji Sûriyê ku ketiye serdêra gotûbêj û danûstandinan li ser gelek astan û di serê lîsteya tevgera Amerîka de ye lê ji aliyê hinek lêkolaran ve tê rexnekirin. Peymangeha lêkolînên navdewletî û stratejîk li Washingtonê derbarê vê yekê lêkolînek belavkirî ye û tê de hatiye ku Wezîrê Berevaniyê yê dest ji kar kişandî James Mattis Washington bi navçeyeke bê stratejiya binavkirî ye. Êdî bi heman awayî kar dike ku Rojhilata Navîn jî bike navçeyeke bê stratejiya li gorî gotina wî. Di lêkolînê de hatiye ku stratejiyaya Amerîka derbarê Sûriyê windayî ye û gotûbêjkirina li ser biryara vekişîna hêzên Amerîkî ji wî welatî karekî bêhude ye. Li gorî lêkolînê jî ji sala 2011 ve Washington derbarê rewşa Sûriyê ketiye danûstandineke pûç bi sedema nebûna armancên stratejîk ên diyarkirî yên Amerîkayê. Nîşanbûyekê jî daye ku di şerê Sûriyê de heta niha pêwîstiya nêzîkî 13 milyon kesî bi alîkariyên bilez heye. Nêzîkî 5.6 milyon kes penaber bûne, 6.6 milyon koçber li hundirê wî welatî hene. Abûriya Sûriyê li gorî sala 2011 daketiye heta yek li ser sêyan. Li gorî lêkolînê nabe Amerîka tenê têkbirina beşê mayî ji Daişê yan agirbesta giştgir ji xwe re weke erk û fokus bibîne. Lêbelê pêwîst e çareserkirina pirsên stratejîk ên Sûriyê cihekî mezintir ji guhdana Amerîkayê bigire. Weke mînak pirstêkirin ku çawa serederî wê li gel Sûriyê bêkirin di demekê de ku derbarê giştbûna serdestiya Rûsî û Îranî û Hizbullah li Sûriyê stratejiyayeke Amerîkî nîne. Wiha jî derbarê rola Tirkiye li Idlibê û bandora penaberên Sûrî li ser aramiya her yekê ji Lubnan, Urdun û Tirkiye. Lêkolîn dibîne ku hevpeymanên Amerîka yên sereke weke Misir, Urdun û Tirkiye ji dosyeya Sûriyê girîngtirin. Wiha jî aramiya Lubnan û Kendava Erebî. Di lêkolînê de nîşanbûyekê hatiye dan ku ji bo Amerîka têkçûna rewşa Iraqê metirsiyeke mezintir e ji rewşa Sûriyê. Bi taybetî duwarê nebûna aramiyê û lawazbûna projeyên geşepêdanê de. Di heman çarçoveyê de hatiye ku rêveberiya Amerîkayê nikarî bû stratejiyayeke serkeftî ji bo serederiya li gel pirsa Îranê deyne. Êdî daxwaz dike ku pêwîstiya Amerîka bi stratejiyayeke kara û berhemdar heye li gel hevbeşên stratejîk li Kendava Erebî.